Diya ciwan, diya ciwan, dayikeke dilovan, jineke Kurd, helbestvan, ronakbîr û siyasetmedareke Kurda Rojavayê Kurdistanê ye. 69 salî ye temenê wê. Min temenê wê nedigot bi rastî, lê ji ber ku bi xwe di vê featureê de behsa ji dayikbûna xwe dike, yanî behsa emrê xwe dike, min got tiştek nabe, ez ê temenê diya ciwan eşkere bikim. Navê wê çi be? Her kes nizane. Lê ji ber ku her kes wê weke diya ciwan nas dike. Niha tu bipirsî diya ciwan kî ye, navê wê rastîn kêm kes dizanin. Lê diya ciwan her kes nas dike. Bi xwe ji Bakurê Kurdistanê ye, yanî li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Lê dema ku dizewice sala 1966an derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Ji sala 1977an ve helbest, çîrok û şanoyan dinivîsîne. Bavê wê jî kesekî dîndar bûye, feqeyên wî hebûne, lê kurdperwer bûye û bi kurdî ders didan feqeyên xwe. Diya ciwan jî ji bav û bapîrê xwe fêrî kurdî bûye. Kurdo heger zanîna te ya yekê ne ji şîret û serpêhatiyan pêhatiyên dayika te bin. Ez navê me Diya Ciwan hatime naskirin. Ez ji dayik bûyê 53 me. 1953 ji Bakurê Kurdistanê. Min şûb kurmamê xwe kiriye li Rojavayê Kurdistanê di sala 66 de. Ez dayika şeş zaroka me. Di sala 75 de heta beriya deh sala ez paytexta Sûrî bûm. Şamê bûm digel mal xwe û zarokên xwe. Min di sala 77 de dest bi nivîsandina helbestê kir. Heta niha 14 berhemê me hene. Di navbera şi'r û çêrok û şano û va tiştê dî de. Ez niha li Başûrê Kurdistanê dijîm. Taybetî li Dihokê. Babê me û mamê min wa bi Kurdî dinivîsîn. Beriya her tiştî ev qencî ev minet jî vedigere ji wan re. Yanî dema me ol dixwend, me di medresa olî de li ber destê bavê xwe û li hinek tekiyê dî de ku min dixwend ez jî feqeh bûm. Di wê çaxê de heta ola îslamî bavê min bi kurmancî ders didane feqehên xwe. Her wiha ez jî ji bavê xwe fêr bûm ku ez kurdî binivîsênim. Çima min israr kir ku ji kurdî pê ve ez nenivîsênim? Ji ber ku pirtûkxana kurdî daîmen min didît lewaz e. Daîmen min didî kes xwe lê nake xwedî. Her kes berê xwe yan dide erebî yan tirkî yan farisî. Bi rastî min ji aliyê civakê de çi asteng nedîtin. Ti kesî rê li min negirt. Civaka kurdî ji kes û karê min, ji rojnamevaniya kurdî, ji hola siyasî ya kurdî hemiya jî rêz li min û nivîsandinê min û bîr û boçûnê min dikirin. Lê astengiyê ku min dîtîn weke hemî nivîskarên Kurda li her perçê Kurdistanê astengiyên rejîmê bûn. Hemî jî sedemê wê ku mirov dikare bi rê ve bibe vîn e. Vîn avakara ye, hijêkirin û bawerî ye. Tenê bawerî dihêle mirov gelek tiştê mezin dinyayê de bi hev re bike. Ev tiştê ku min dikirin hemî jî baweriya min bo hebû. Lê beriya her tiştî jî dayikbûn. Peyama min a yekemîn di dinyayê de beriya veqa tiştê ku min gotî dayikbûn bû. Min nedixwest ku tiştekî ser hesaba zarokê xwe bikim. Beriya her tiştî min ew zarok didane ber çavê xwe perwerda wa, paşê tiştê dî hemî bi dû vê de dihatin. Îro boneya bîranîna cejna jinê ya navnetewî ye. Heştê meha Adarê ku ez jî pîrozbahiyê li tevahiyê jinên dinyayê dikim, taybetî li jinên Kurda, taybetî jî li dayikên şehîda destê wan maç dikim ku em hemî qerzdarê wan e, em hemî deyndarê wan e. Bi xêra wa û zarokê wa û zarokê ku wa xwe dan kirîn û berevanî ji vî welatî kirîn. Û heta vê saeta em tê de jî her berevan in, bi xêra wa em serbest dijîn. Carekî dî cejna wa pîroz dikim, destê wa maçî dikim. Xêr û xweşiyê ji wa re dixwazim. Lê bi mixabinî min divê ez bêjim di vê cejnê de ku heta vê saeta em tê de, em di sala 2022 duê de ne, hê jî jin têne kuştin. Li welatê me nêçîra ajala qedexe ye. Lê nêçîra jina hêjta berdewam e.